va tiştê ku çêdibin û hevdîtinê ku çêdibin û hetanî va şandê ku îro hatiye waya gişkî kedeke pîroz e. Em bi wî çavî lê dinerin waya ji gel de tê. Yanî îro rewşenbîr in, parêzer in, êdîn in. Vana gişkî wijdanê gel temsîl dikin. Ji xwe ji ber de jî em dixwazin wijdanê gel bê ziman. Yeketiyê erêna ku dixwazin. Û gişkî jî kom dibin wextê ku îro pêşxerê bi ê Qesedê çêbûye pêşengî ku gişkî bi hev di re kanibin va gotina me ji wan re jî kir ku gişkî kanibin bi hev re kedekê bidin tew kêm di nav hev de kanibin koordîne bikin tensîq bikin vê çaxê belkî hîn encamê xwe bîtir bin û em bi xwe jî wek PYD em amade ne ji her tiştî re ji her karî re ku çi bibe em bikin va tiştana me ji şandê re jî got û berê me ji Qesedê re jî gotibû me piştgiriyê xwe jî anîbû ziman. Kedekî ku cidî hebe ji bo yeketî, hevrêzî Kurdan bi çi hawî be em ê piştgiriyê bikin bêguman.